Têm nava bultena xwe. Hêzên pasewanên sînor yên Iraqî li ser sînorê Sûriyeyê ketine amadebaş. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Duhokê Nasir Elî çû ser sînor. Sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de. Li wir artêşa Iraqê dîwarekî bilind ava kiriye û xalên xwe yên sînorî danîne. Fermandarekî artêşa Iraqî dibêje, di navbera wan û HSD'ê de hevahengiyeke baş heye û cihên ku HSD kontrol dike li wan deran şer tune, aramî heye. Belê em li dîmoyek xala sinorî ne digel Rojavayê Kurdistanê ku parêzgeha Hesekê ye. Hêzên Iraqî li vî alî de bi vî rengî dîwarekê konkrîtî çêkiriye. Ji navbeyna wî de dîsa têlbendek heye. Ji bilî têlbendî dîsa xendek heye. Beramberî me hêzên HSD nuqtê wana jî hene. Dirêjaya yanî ji sihêla Rebîe bigire heta ku têye qayîm bi vî rengî hêzên Iraqî ew cîdar qayîm kiriye. Dîsa berpirsê pasewanên sinûrî ku firqeya şeş bi vî rengî wan behsê peywendiyê xwe digel hêzên HSD kirîbû Dirustkirina vî dîwarê konkrîtî. Navendeke me ya hevahengiyê li gel Hêzên Sûriya Demokratîk heye. Hevahengî ji bo bihevguhertina zanyariyan e. Di çarçoveya xalên wan ên li hember xalên me, rewşa wan aram e û ewle ye. Ti pirsgirêk nînin li ser xeta sînorî ya di navbera me û Hêzên Sûriya Demokratîk de. Hêzên Sûriya Demokrat ka jî HSD dibêjinê ji heta qayîme wan jî beramberî hêzên Iraqê xalên xwe hene. Xalên ku Iraq weke ew dibêjin her navbeyna kîlometrekê burcek heye. Beramberî wana jî dîsan hêzêt wana hene. Ew bijîn qayîmiya ku ev sinûre vegirtî zêdetir bû hindê ye ku piştî ew rewşa li Sûriyê peyda bû hin cara behsa hindê tate kirin ku hêzên yanî DAIŞ yan jî hêzên dî bin bi rêka vî sinûrî xwe derbazî nava Iraqê bikin lê hemahengî digel hêzên Iraqê digel hêzên HSD şiyan ku bi vî rengî da vî dîwarê konkrîtî çêkin û bi vî rengî çavdêriya sinûrê hem Sûriyê û Iraqê bikin.